Dem baş bînerên hêja çarçovê kesikirin û her dîsan şînkirina deverên cuda yên parêzgeha Dogê ev rike nêzîkî 100 dûnemên erdî li Kuwaşê ku biryare bihêne keskirin, bihêne çandin bi amadebûna parêzgarê Duhokê dest pê hate kirin. Ev rike destpêkê hindek dar hatine çandin û proje dê berdewam bît heta ku ev proje bi dawî têtin. Qaymeqamê qeza Sêmêlê pitir zanyariyan dedin. Berêz ev demê te baş bîtin. Bizanîn proje çend dest pê diket û li kîrê û kîrê bi xwe ve digirît. Belê zor spas. Helbete we dît ev rûke cenabê parêzgarê Duhokê hat bernamekê darçandinê ne li vêrê li sertaserî parêzgehê li cihê cuda cuda ev rûke ji li qeza Sêmêlê li Kaşê hat danê 100 donemê erdiyê hatine berhevkirinê du cihê cuda ne ku pitir ji 10,000 dara dê lê çandinê her ji ev rû me dest pê kir çandin û ew dewayrê peywendar dê pê rabin bo çandina wan û serokguhkirinê matîjêkirinê ev e elbette parîkariya rêkxirawa WFP bî we dîsa hikûmeta Almanya û gel dewayrên me yê menî çi rêveberiya daristana wan çandinê taban dê çandinê her dîsa belediye erdê terxan kire bo wan dê berdewam bin ev hewa darçandinê bo hindê keskatiyê zêde bikin wekû tewcîhatê cenabê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hindê em bişên hem tesîr li cewî bê dikirinê jîngeha Kurdistanê hindî keskatî peyda bi dê pitir xizmeta jiyanê kir li Kurdistanê û xelkê Kurdistanê kir. Bernameyê me berdewam in yanî ev carê me got li du ciha ev dê çandinê û ev derece hat îxtiyarkirinê bo hindê jimareka zor a memela û kargeh û ew ê li vêrê hene bo hindê em bişên فعلا hem tesîra bêhnê û dêkîlî wan kêm bikin li vê menteqe û cihê dî jî înşallah dê berdewam bin. Berz gelek cara xelkê Sêmêlê û dewrûber û am gazde hebûn li ser bêhnê û dikêlê. Em bînin ev proje kafî ye yan têra diket ku ev hewaya bête paqijkirin yan jî pêdiviye planê berfiretir û karekî baştir bête kirin. Ne me plan berî nûke ji dariştê bîn her bo hindê ku hem bêhnê kêm biket hem dêkîlê kêm jî ger ev e her cuzeke ji wê plana me darişte berî nûke ew mesfayet hat şol dikin her dîsa muamila me ser ferz kirin wehdê mualicê bên durustkirinê ew ber maykê wan hemî bê tasfiyekirinê bo hindê tesîr li erdî nekin an ew erdê biçe ser û û li çandinê nekin. We dîsa rêkarê dî jî bo bo tenzîmkirina hemî muamila û ev e me got keska zêdekirina keskatiyê li mewqeî ekîd ev e dê harîkar bin bo hem bêhnê hem hem çi dibêjin dêkîlî wan kêm bikin hem dê jîngehê jî paqij kir yanî heke mutabe'e kir bi dest bawer dikim dîsa hemleka baş bo çêkirina cadê navxweyî ê cem'a Kaşê an vê komalgeha sînaî wê hatine durustkirin bo hindê hem teqn û ew jî lê nemînitin bo hindê baştir xizmeta xelkê bête kirin. Zor berêz, zor spas tu digel me de bûy, gelek memnûn. Belê bînerên hêja ev e şitlê tu wan e, ew darên ku hatîne amadekirin li destpêkê ku li vêrê hatîne çandin. Niha jî fermanda Duhok ya hêza Pêşmergê Parastina Jîngehê ewan jî çarçovê bernameyê çandina 100 donemên erdî li devera Kuaşê ew jî beşdar in. Ev beşekî ji wan daran e yê têne çandin. Niha ji layê fermanda hêza Duhok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê ve jî kar ser tête kirin. Armanc pê ew bûye. Ew Kartêkirina hewayê pîs yê ku li kargehên Kuaşê derkevît bihête kêmkirin û her vera Kuaşê berêz fermanda jîngehê jî pişikdar e. Emîd Cemal Seedo Xurkî fermandê Hêza Duhok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê berêz ev demê te baş. Ev rike di vî bernameyê de armanc pê çi ye û her dîsan we pişikdariya hewa li vêrê peyam çi ye? Belê me wek Hêza Duhok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê Hevkarî digel Rêveberiya Daristan û Pawana û hemî dam û dezgahên peywendîdar ev rike bi serpereştiya cenabê parêzgerê Duhokê li devera pîşesaziya Kaşê em rabîn bi çandina jimareka zor ya darûbarî. Merem jî ji çendê ew e da ku em evî siruştê ciwanê Kurdistanê ciwantir lê bikîn û pitir keskatiyê peyda kîn ji ber ku ev e devereke Deverek yani pîşesaziye ya sînayî ye. Ji ber hindê jî me divêt em zêdetir keskatiyê li evê deverê peyda bikin. Belê. Berêz ev cûrê dara evê têta çandin ev e çi cûr e bêjîn bergîriya wê çawa ye digel siruştê vê deverê? Ev xwe em bi Kurdî dibêjin ev e bî yanî dar û şitlê darê biyêne. Em em we dibêjin Kurdiya me ya bîhok em bijinê bîhok ev ew darin ji ber ku dareka mukum e da pişî xwe li ber evî cewî bi guncînit û xwe bigirit heta şîn bibit. Belê. Ev sala ser piçê jîngehê çawa bûn berêz? Yanî baştir bûn? Ev sala berawrdî gel salê par bikîn ez çim bijim te ta radeyekî baştir bî. Ji ber ku hikûmeta me Herêma Kurdistanê neft ya li hemî deverê dabeşkirî ez çim bijim te nav senterê dê di bacê re jî neft ya hatî dabeşkirinê ev jî bî egerê hindê serpêçîkirin ser jîngehê kêmtir lê bêt û ev Her çende di ev sala de me girtî jî bi tenê bazirgan in. Ew li me pirêka dadgahê yê digeheştîn yasa yanî sizayê xwe yê tund yê di xelama wê ku cimekê pareyê zêdeyê jî hatî wergirtin pirêka dadgehê belê. Berêziyê zor spas hîn gel me dabûn. Belê bînerên hêja ev parça erdî ev hatiye paqijkirin ev hemî dihê te çandin û û pişt re li gorê ew bername heyî dê cihekê dijî heye. Mîna vî rengî dide çandin.